Belê Brûsk yanî bi rastî bi salan e navenda lêkolînên civakî DÎTAM yanî ya Dîcleyê ew e lêkolînan dike. Taybet jî lêkolînên li ser civakî û li ser siyasî û her wiha hindek caran li ser çand û keltûrî jî dike. Vê carê li ez niha ku li navenda Jûra Bazirganiya Amedê me ew civîn jî niha berdewam e. Parlamenterên Dem Partiyê, parlamenterên CHP, yê İyi Partiyê û yê Devam Partiyê, bibire İyi Partî ne yê Deva Partiyê ew e jî beşdar bûne û gelek sazî û dezgehên civakîn Amedê ew jî beşdar in û her wiha konferans berdewam dike. Armanca van konferansa çi ye? Da ku li Bakurê Kurdistan ew babedên ku çekî bibirînin û ew babedên ku pêwîst e lêkolîn li ser werine kirinê, Car caran meh bi mehan van lêkolîna têne kirinê. Brûsk niha mêvanê min e. Mêvanê min jî Serokê Giştiyê yê DÎTAMê yanê yê Navenda Lêkolînên Civakî yê Dîcleyê Birêz Mehmûd Sekreterên Sekreterên Giştî bibûre. Birêz Mehmûd Bozaslan mêvanê min e. Mehmûd tu bi xêr hatî weşana me. Gelek spas. Ez dixwazim pirs bikim ku gelek cara hûn lêkolînan dikin li ser navê DÎTAMê. Vê carê jî wek ku ji bina Di vî çarenûsa demokratîk de pirsgirêka Kurda wê çawa çare bibe û lêkolîn we têne berdewamkirinê. Ev civîn we kîngî biryar da û herwiha çawa birêve tê? Belê biryara vê civînê me çar an pênc heyva berê me biryar dabû. Wekî hûn zanin wê demê pêvajoyekî dest pê kir. Belê em ê rêvebir jê re navêjin pêvajo lê em karin bi nav bikin wekî pêvajoyê. Me got ev ê pêvajoyê de em ê karibin çi bikin? Em ê çawa piştgirî bidin pêvajoyê? Em ê çawa bo kevê pirsgirêkê, pirsgirêka Kurd ku temamê Kurda û Tirka û Rojhilata Navîn diêşîne em çawa çareser bibe? Em ê çawa karibin piştgirî bidin? Me biryara vê konferansê dabû. Ew çawa me biryara vê konferansê dabû. Lê em nizanbû ke ew ê were vê demê. Vê astê ji bi tam wexta ku Abdullah Öcalan daxuyanî da bangawazî kir bo PKK bo ke çeka dayne û xwe fesih bike û ewa bi tesaduf rastî rastê vê pêvajoya te ana zî em belê çareseriyê zî dinirxînin çareseriyê zî Em ser nîqaşa dikin lê piranî nîqaş li ser mesaja Abdullah Öcalan e. Gelo ev mesaj bo kî hat dayînê, ev muhatabê vê mesajê kî ye? Ew ê çawa, ew ê pêşeroj çawa be? Ana naveroka konferansê vegeriya vê vê tişkê. Yani em karin bêjin ku peyama Abdullah Öcalan û bangawaziyê ji bo PKK û Her wiha bersiva PKK ku agirbest îlan kir, em karin bijin ku bandora xwe li civînê jî kir. Her wiha ku hinek berê jî me şopand ku gelek kes axaftinê ser vî tiştê bû. Ne wisa? Rast e, teqez wisa bû. Me wexta biryara vê civînê da, me got em ê bêjin ku ev mesele ew ê çawa çareser bibe. Vê carê jî ev pêvajo ew ê têk here an neçe. Weke têk neçe em karin çi bikin? Mijara me ev bû, em me dixwest em ser viya axaftinê bikin, ser viya fikr û ramanê henî kesa bigirin, civaka sivîl bigirin lê ji ber ku ev pêvajo vegeriya li ser peyama Abdullah Öcalan ser bersîva PKK ana naveroka konferansa me zî vegeriya ser viya ew ê piranî zî axaftin zî ser viyan ana wekî wedî axaftinê ewil ser viya bûn pirs zî gotûbêj zî ew ê ser viya bi. Û ew ê ser viya berdewam bike. Belê li gor te yanî ji ber ku gelek cara van konferansan li Amedê taybet ji ber ku navenda Bakurê Kurdistan Amed e gelek konferans çêbûn û her wiha peyama Öcalan û bersiva PKK û her wiha em dibêjin ku niha axaftinên yên hikûmeta Tirkiyê. Gelo tu bawer dikî ku wê êdî çareseriyekî baş çêbibe? Ew ji vê re dem lazim e. Ji do heta îro, îro heta sibê çareserî gelek zehmet e ji ber ku ev pirsgirêk pirsgirêkê nû nine. Ji bo min ez karim ji derî hemî fikr û ramana, hemî fikr û ramanê polîtîk siyasî bêlin alîkî danîna çeka, sekinandina xebat xebata çeka jî gavekî pir pir girîng e. Piştê îro eger Kurd tiştêkî bixwazin kes nikare bêje ku ev ya teror e. Kes nikare ev ya terorîze bike. Ev ya zî gavekî pir pir baş e. Lê bo çareserkar bo çareserkirina meseleyê çareserkirina pirsgirêka Kurd hîn gav lazim in. Ew gav zî lazim e dewlet bavêje. Dewlet henû qanûna çêke henî mafa mafê xwezayiyê Kurda hene. Wekî ziman, wekî kultur, wekî nasname lazim e dewlet va mafa bide Kurda. Lê ew zî jê re demekî dûr, demekî dirêj lazim e. Belê. Encama konferansê wê kîngê were belavkirin? Encama konferansê nava hefta pêşiya me wê bê belavkirin û em ê viya bikin wekî raportekî û ser malpera xwe ya înternetê em ê belav bikin. Belê. Gelek spas bo beşdarbûnê. Spas xweş. Belê. Brûsk wek we jî bihîst birêz serokên giştî, sekreterên giştî yên yên DÎTAMê Mahmûd Bozaslan dibe ku me çar heyvan berê me biryar da ku konferans evrûke pêk were bes biryara birêz Abdullah Öcalan û herwa banga wî û bersiva PKK niha naveroka ew civîna me guherandiye ji ber ku niha bi giştî Bakurê Kurdistan û Tirkiye li hemû tiştan ev bandora xwe dike herwa sazî û dezgehên rêxistinên civakî jî yek bi yek bi vê mebestê dixwazin ku beşdarê vê çareseriyê bibin.